Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Hazaru hazar car salatu selam ser tamamı peygambera be ser peygamberi ahir zamanı be ser alu ezvacu ashabu etba'i be. Zamaneki da insanek hebiye insaneki pır qaba biye insaneki pır zalim biye pır tepedel insana mezekir biye de zamanı da ji insaneki fakir hebiye idara xwe bi girtina masiya kir biye başka gelirek yütüne biye yek alameti kıyameti Peygamber aleyhissalatu vesselam bes alameti kıyameti dike de bir pır insanı güvenlikçi pır şey bibin pır bekçi şey bibin kamçı dersi vanda bibin kamçı eziyeti bibin insana eva alameti kıyameti Resulullah aleyhissalatu vesselam guti. O insana ji devamlı o insanı usa qaba insanı usa zalim devamlı qabçı gibi hediye keketiye peşi hakaret zulm lekiriye ruki çedevi cemeki lemizet ke o mervi fakir şura masiyat gire idara xo be masiyat gire froşe idara xo sat ke o fakira ev ruji masiki pir mezin dikre pir peşad be من اوا مسیح هانی مزین گرتی از به پرکی زیده بفروشم جه چولو چوجه خورا رسخی چولو چوجه خو idare an pê sağlamış bikim ew mervê qaba ew mervê zalim diçe dibe tu vî masî bidî min dibe temam ez ê bidim te yalnız ez bi peretî didim ez bê pere nadim çünkü rızkê min ew rızkê çolû çocuğê me ew e ew zalim a digire bi zorê hem bi qamçı ew feqîrî dikute hem jî masî jê distîne wetî masî jê distîne diçe feqîr destê xwe bilind dike gazî xweda dike ya Rabbî dibe ez qarşîvî insanê hanê zalim güçsüzüm ya Rabbi gücamı naç ya Rabbi ya Rabbi eva insanê han hem mervekî qaba hem mervekî zengînî hem zalim e ya Rabbi rızkê çoluk çocuğê mijmistan ya Rabbi tu mezinta xwe di bedena wî da bînî vücudî tu mezinta xwe nîşanî wî bidî di bedena wî da mezinta xwe nîşan bidî ku ew jî bizanbe güceke daha şû mestir heye ew insanê zalim jî evî masî dibe wetî dibe mala xwe gazî jina xwe dike dibe eva masî hanê min çûm yekî masî digirtin bi jê stand hilda hanî evî masî hanê çê bike her dibe were masîkî çi qas kire bi masî ra uğraşmış dibe destê xwe pêçiya xwe mezin dixe devî masî evî pêçiya wî mezin kir dike xweda emir kiriye xweda azze ve celle ê mezinta xwe nîşanê bide wetî ku kir dike bi zorê pêçiya xwe ji devî masî derdixe pêçiya wî birîndar dibe daha çêkirina masî dide alêkî dikeve derdê xwe êş û elemekî wisa dikeve bedena wî êşekî wisa dikevî îmkana ku ne ku razê heye ne îmkana ku masî bixwe heye çaresiz dimîne diçe cem doktora diçe cem kîjan doktorî doktor dibe gere pêçiya te mezin bê jêkirinê pêçiya te mezin halîle derdekî mezin ketiye pêçiya wê mezin jê dikin jê dikin ew êşa jî xilas nabe ew êşa wisa dewam dike êş davê jî pêçiya şehadetê pêça şehadetê jê dikin wer hasil pêş hepêçî wî tê jêkirinê ew derda jê dernayê ew derda wisa diçe destî wî tevî derd dikevê heta bilekî da jî jê dikin daha ji doktora çaresir dizîbîne mizê dike çi cem kîjan doktorî doktorek çare jê ra nabîne dibe ez herim cem ewliyayê xweda ez herim cem dostê xweda însan tede heta nekeve zor dirimê naz vere bal xweda ve pirî însana ku dikeve zor dirimê çaresiz dimîne paşê diz vere bal xweda ve halê însan xweda Peygamber aleyhissalatu vesselam hedisekî qudsiye da xweda jê ra gotiye xweda azze ve celle dibe zemanê ku tu fereqetî da min naz bike tengasî da ji dest te naz bikim gelê însan heta tam çaresiz nemîne îman bi xweda nayîne heta tam çaresiz nemîne naz vere bal xweda ve wetê ku eva însana jî heta bilekê ku tê jêkirinê tu doktorek çarek nabîne çaresiz dimîne diçe cem ewliyayekî xweda ewliyayê xweda ra dibe derdekî ha ketiye bedena min dibe evî derdê han ra çarekî bibîne tu neçû doktor dibe çûm doktora tu doktorek çare nedî heça pêçiyê min tevê destê min hat jêkirinê ewliyayê xweda jî sual dike dibe eva nexweşiya han çi bû jê ra anlatmış dike dibe wele çûm yekî masî dikirtin
çûme Mesî jêstan dibê watê te Mesî jêstan te bi peretî jêstan yan te bi heqaret zulm kir wele dibê min zulm kir jêstan min zorê jêstan dibê dermanê te cem wî mervî ye dermanê te ne cem e ne dermanê te cem doktor e her ew însanê te zulm lê kirî here bira te helal bike bira dua bike ji tera Xwedê ji te re şifa bişîne radibe diçe lê mizet ke aynı ew însana wa mesîya digire diçe jê re dibê here te halê min dîtiye kes ketime çi halî te min naskî dibê naxê ew ê dibê bi zulm heqaretê bi zorê qamçiya weltê xist Mesî ji te estan rizqê çolî te ez bey min re te çi dua kir te çi nifir kir dev kete bedena min pênc hepêçî min destê hat jêkirinê tu çi qas peret xazî ez bidim te me helal bike me helal bike belkî ev derdê hanê bedena min derdikeve Xuda Azze ve Celle hinek Haqqa Xuda nahêle qiyametî mesela ji wan heqqa yek jê zulm e Xuda teḥemmül nake Xuda ewî nahêle qiyametê Xuda dunyayê de heqqa îcra dike nahêle qiyametî mesela eziyetê dê bavê Xwedê nahêle qiyametê Xuda îlla dunyayê de ewî heqî îfa dike axiretê de ceza wî çi hebe zatin dîsa dikişîne lewra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sual kirine en gunahê ziddî îmanê ku meriv bike ziddî îmanê îman diçe çi estaizu billah gotiye zulma ebdane zulm heqareta ebdane meriv heqaretî însana bike zulmê lê bike meriv heqê wan bixwe en tişta ku îmana meriv pê diçe ew e tedî wetî anatî xeber nayên behsa İslamiyetê kirine hem hezanın İslamiyet sada nimêj rojê hece hal el önemli İslamiyet emrê me'rûf nehyê münker e tiştê Xuda heram kiriye gere meriv tevîjê bireve tişta Xuda meriv helal kiriye merivê wê bike baş meriv tam dibe Müslüman ew însana digre jê re dua dike ji heqê xwe jî vaz kir dibe wetê ku dua dike ew iş bedena wî derdikeve bedena wî zalimî derdikeve ew zalim wan çekê xwe zulm pê kiriye wan çekê xwe dixe ewî zimanê xwe bozir düzelmiş dike Rûyê carekî tê devê wê denizê tê devê wî çemî însan top dibin ku ra mesiya dikirin destê xwe bilind dike ew destî wî hatiye jêkirinê ya gelî însana dibe kê dixwaze ku felanî me bibe bira zulmê bike kê dixwaze ku felanî me perîşan bibe bira zulmê bike bize bike min zulm kir ez ça perîşan bûm min zulm kir her pêçiyê min jî pênc pêçiyê ji min hat jêkirinê destê min jî hat jêkirinê Hetanî yaşamış dibe ew însana tê ew cî ku zulm kiriye tê wera nefsa xwe dişkêne nefsa xwe qaba dişkêne ewan çekê xwe zulmê dixe ew qamçîk bê însan heqaret zulm heqaret însana dike ewî qamçê xwe davêje tê wera gunehê xwe dide histiyê xwe sûcê xwe îqrar dike heta însan di huzûra Xuda da sûcê xwe îqrar neke xwe suçlî girilmiş nebe sûcê xwe poşman nebe Xwedê zaten efû nake ew însan jî rûyê carekî tê wera destê xwe bilind dike gazî însana dike we ez dîtime we halê min dîtiye ka ez ketime çi halî kê we jî dixwaze hûn ku felanî me bibin her zulmê bikin bi zulmê ez ketim vî halî Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin el Fatiha'te ma'as selavat Ji kerema xwe re kanala Şakirê Kopê li ser YouTubeê beዕicibînin bişopînin ji bîr nekin abone bin